Silav ji we re guhdar û bînerên hêja ji cihê bîranîna fermana bi serê Êzidiya de hatî em bi we re ne di vê derê rê û rizmên bîranîna donzdemîniya salvegera fermana heke bi serê Êzidiya hatî bi amadebûna gelek kesa tê lidarxistin. Ev ma re bin ka ev bername ev mirasîm çawa rê ve çê kerem kin. Belê bînerê hêjam niha li ba Stad Seîdin yek jê avakirina a Tehalufil Qediye lê zîdiya û hem bernamê vê bîranînê jî bi rê ve dibe. Çawanî başî? Serçavên bi xêr û silamat xêr hatin. Sax bî. Îro ev bîranîna fermanê ew rîsalên heke têne dayîn çendîn muhîm in û bangewaziya te, rîsala te ji xelkê me re ye çawa bîranîna fermanê çê kir? Saeta we xweş hatine we îro vê derê. Taban ev tiştekî gelekî muhîm e ino îbada ku bi serê Êzdiya hatî sala 2014 Miletê me yê Êzdî çi carî jî kêr nayê wan tişta ji bîr bike. Hinek tişt lazim e bêne kirin û çendê tifaq hebe ke îro li vê derê etrafê Êzdî hesab, munezematê Êzdîya yanî ka mujteme dûy de haya naciyat ma hawlandiye nû pêk re ka dilekî yek dêl bi sewtekê Em vê bîrhatinê çê bikin ke vê dikira îbadê danê ji bîrkirin. Adî jî tiştê muhim ew e nû li vê van hedetê dûsa wan fealiyê dûsa rasî bê xwe kirin ka çi bi serê miletê me hatiya da ciyalê pê me re jî zanibin ke çawa bûye û adî jî em zanibin li van fealiyata de telba heqê xwe bikin heqê şuhedayê xwe heqê nac û naciyatê xwe Tiştê ku îro heta nihanekê piştî îbadê yanî em bijin atharê îbadê mustemir em mihawilê bikin etrafê hikûmî ke îro mewcûd in cihatê duwelî em mihawilê bikin van rîsale biwesilîne wan û telba heqê miletê xwe bikin ke bi dilekî bi yek dil û ke xelkê me hemû ji kê dirê bê çêkirin. Belê, saet xweş. Em bêjin ev 12 sal li ser komkujiya Êzidiya, fermana Êzidiya re derbas bû. 74 ferman ser Êzidiya heta roja îro pêk hatîne. Hema qeweteka Êzidiya heta roja îro nebû heke rê li ber wan fermana bigirê. Îro qeweteka Êzidiya ji keç û xortê de Êzidiya di bin sîwaneke qanûnî ya Iraqê de. Û di aliyê navnetewî de bê qebûlkirin ev çendî muhîm e ji Êzîdiya re û çawa karibê rê di ber fermana bigirê? Em dîm dibîjin û heke mesela Êzîdiya qewetek nebê bi rastî em li menteqekê de ne xastin menteqa Şerq el Ewsat îstîqrar tînîne li vê menteqê wan nasa mehele çi wed'ê dewlê xerbitî meden ew fikrê tekfîrî heye û ew ew heyne edewat û terîqet el emel heyne bes muhtacin Yek bitebiqînê wan wan tişta. Li vê esasê heke êzdiyan qewetek nebê meselen em nikarin li ber xwe bisekinin lê no îtîmada me bi rastî û em nikarin hebî dîtirê piştî 38 em îtîmada xwe bigine ser qewetê dike ne li menteqa me de û ne bi xelkê me ve digirêdayî û ne bi çayê me ve digirêdayî. Ev îro qeweteke êzdiya heye û ew qeweta êzdiya bi rastî ke qewetiya êzdiya nema bi rastî îtîmada me ser van tiştê dîtirê nîne. Û li Iraqê hemû tî dibînî dibijin milîşyat û meselen minfelit û ew bes ê Êzdiya ne milîşyat in minfelit in û ne Ber mêtaciya Êzdiya bidê heye. Mêtaciya Êzdiya bidê heye. Neman hebûn nemana Êzdiya. Bes müdafaa Êzdiya dikin ne bûyne rêgirê li ber yekî û ne te'del kesekî kirîne bes li vê derê hîmaya Êzdiya ne bi rastî ew qewet nemîne bi rastî xeterî wê dî bi ser me hebê. Saet xweş me. Belê bînerê hêja min hat ba fermandarekî Êzidî ne Xal Elî merheba çawanî. Merheba xêr hatî ser çavê. Pirsa me tinê ev e çima heta roja îro heqê Êzidiyan neanî. Ey. Xwedê ey dîtirê piştî vê malmîratiya hemû ke heybe bişir heqîqetê bide alî yanî edalet nayê te cî bi cî ya heqîqetek hebê heqîqetek edaletê hebê. Ez ji Iraqê re dibêjim gotina min miwecihe heçiyê xwe bibînê mesûl li Iraqê de. Ez dibêjim heke Êzidî mesela heke dewleta Îran heke Êzidî ba ya Siûdiya Êzidî ba ya Amerîka Êzidî ba dewletekî ji vanê Êzidî ba niha li ser kepwê xwe hikûmeta Iraqê heqê Êzidiya dabûyê tê ev cewab e. Vir de qewateka Êzidiya çawa em bêjin him aliyê îctîmaî de aliyê siyasî de di aliyê eskerî de ji Êzidiya re divê heta karibin heqê xwe bibin. Ji ber yanî pêvî û lavlava yek ji Êzidiya re nake. Safir. Birayê min î şexsî lazim ba Êzidî ne roja sisê heşt bi tenê xweya bikin inhu em ji ber îbada Êzidiya û ji ber hiqûqê Êzidiya kom bûyîne. Lazim e her 365 rojê dîtirê Êzidî rûnenîn. Ev ne mesafeke wisa dirîj. 10 roja, mehekê ev Êzidî heke dikira sê heşt çêdikin bila hemû derkevin û rûnenîn û ihtîsamê çêkin û nehêlin şixulek bibê ji vê dirê wetanekî destê wan giye ta Mûsilê ji xwe bir wê heqê wan dinê. Tu eskeriyê wan jî wê qebûl kin wê îdarê wan jî qebûl kin wê heqê wan jî dinê tê. Bes heke roja sê heşt tinê te rabî hikûmet karê wê rojê weke ke yekî bijê ez zî kwîrim zî kerim. Belê saet xweş. Belê bînerêjam niha payek ji çaregvana medenî Sitsamiya merhaba çawa. Merhaba serçava. Sedemên ev 12 sal heke ser fermana Êzidiya re derbas bûyî. Heta roja îro gorên komîn nehatine vekirin û cînosayda Êzidiyan ne li Parlemanê Herêma Kurdistanê û ne Iraqê nehatiye qebûlkirin. Sebebê wê çi ne? Belê xilmeta we jî qebûl hûn li vê derê hadir bûyne. Bi rastî em dibînin ino hikûmet gelekê miqesir e bi heqê Êzîdiya. Yani heta niha yek gava cidî navîtîne ka ev fermana bi serê me hatî. Û hê jî ez karim bêjim Êzîdî li wê fermanê re derbas dibin. Ferman xelas nebûye. Ji ber çi qasî ma niha xwe dikujin sedemê di wê fermanê li bal çêbûyne. Çi qas li bin kampa deyne hîş û halê wan gelekê bi zehmet e. Gorê dikom çi qas li ber avê çûn, çi qas şewitîn, bi sala li Bexdayê dimînin, heq û hiqûqê wan nedayînê tê. Vêca loma jî bi rastî em çi qasê bipeyvin, çi qasê me talîba û bikin şiûrê me Êzîdiya li van rojê dûsanê nayte wesifandin. Bi tenê em karin bêjin em Êzîdî hîj li fermana 2014 de. Belê. Îro tiştê Êzîdî di mêtac û divê Êzîdî bikin çi ye? Xwedê tiştê ê ka em dîm daxwaziyê dikin û em ê dîm jî daxwaziyê dikin. Ji xwe miletê Êzîdî jî îradeke xwe gelekê qewî heye. Yanî em zû bi zû îstîslam nabin. Ew jî yanî keç û jinê digirtî em dibînin lazim bû ewlewiye dabane wan ew li cina hatî çêkirin hatiba feelandin و ew keç û jin bi zûtirîn dem hatibana rizgarkirin gihandibana malê wan gorê dikomit ka hîjil şingalê da bîtir serê xwe lî şand bana heq û hiqûqê wan şehîda davanê tê tewîdet xelkê davanê tê û ev Xelkê kampa vegêrabana a dîtirê jî îtîrafa ke bi îbada cemaîya Êzîdîya hatiye kirin ji aliyê hikûmeta a Iraqê ve ew jî feqereke dimn ya El-Qanûna Nacîya tê di Êzîdîya de ya me divî wisa ne bi şiklekî mubaşirî serîh gotbana ev ser Êzîdîya hatî cînosayda damekarîba em weka heqê xwe bibin tehqîq el-edale çêbûba muhasiba wan hatba kirin ew kesê dika Destê wan li vê îbadê de bûyîne serê sebeba fermana Êzîdiyan. Belê, saet xweş. Xêr hatî ser çav. Belê bînerêja ji cihê bîranîna fermana bi serê Êzîdiya de hatiye em bi we re bûn. Li vê derê me nêrînên xelkê xwe girtin û ji we re parve kirin. Heta careka du dosyeka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.